Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara dîsa em ê we re ayetekê bixwînin, me'na wê ayetê bêjin. Înşallah Xuda Teala we jî me jî mustefîd bike. Di sûreta Yasîn de Xudayê Teala emir dike. Bismillahirrahmanirrahim. El yewme nextimu ala efwahihim. Îro em ê devê wan bixetimînin. Em ê devê wan kilît kin. Yanî behsa roja qiyametê dike. Roja qiyametê devê mucrîma, devê gunehkara, devê însanê zalim yê bê çi? Bê girêdan. Yê bê qapatmişkirin, bê kilîtkirin. El yewme nextimu ala efwahihim ve tukellimuna eydihim. Destê wan ê me re xeber din. Destê wan ê me re xeber din, destê wan tiştê kirî me re bêjin. Ve teşhedu erculuhum. Nigê wan yê şahidiyê bikin. Bîma kanu yeksîbûn. Ew tişta kesb kirine, ew tişta danîne destê xwe ve, nigê xwe ve kirine. Yanî Xuda Teala dibêje roja qiyametê mucrima, gunehkara, zalima, fasiqa. Dema bênê huzûra me em ê devê wana qapat bikin, destê wan, nigê wan çi kirine yê hemiyê me re bêje. Demekî gelî dost û hevala, gelî guhdara gere em çi bikin? Gere bi destê xwe em tiştê baş bikin, destê xwe bavîne tiştê baş. Bi nigê xwe gere em hene ciyê baş, em hene ciyê temîz, em nigê xwe nevêjin tişta nebaş. Ha, îro em dikarin bi destê xwe fi'lekî bikin, bi nigê xwe fi'lekî bikin, bi wê fi'la xwe weşêrin, herne huzûra hakim, hak xwe re xeberdanê bi kelîma em dikarin ser qapa dikin. Em dikarin xwe re awqata bigirin, bi awqata kelîma xwe rind bikin, xwe wê nebaşiyê xelas bikin destê hakim. Ema roja qiyametê Xwedayê Teala bi tun ezayê me yê bide xeberdan. Ça ayetê got, Yê devê me xetim bike, yê devê me kilît bike, destê me nigê me xeber de. Ha seva destê me nigê me tiştê baş xeber de, zaten însanê salih be, însanê baş be, însanê teqwa be zaten devî nayê girêdan. Devî nayê girêdan yê rastiyê xeber de, destê wî nigê wî zaten çûne cihê baş. Xweda Teala bêje îro te tiştê baş kiriye dinyayê, te tiştê qencî dinyayê kiriye, te tiştê xêr dinyayê kiriye, axîretê tê bikevî cennetê, tê bibî hevalê Resûlê Ekrem aleyhisselam. Emma yê tiştê nebaş kiriye, Xwedayê Teala devî xetim dike, destî û nigî xeber de. Şahid xwe hakim e, hakim xwe şahid e. Roja qiyametê her tiştê me yê gizliyê dekeve ortê, çimkî Xwedayê Teala Celle Celaluhu me dibîne, fi'lê me hemiya sêr dike. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.